Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cilayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 152. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behsekî nû. Navê vê behsê çi ye? Dibêje Babul Wefaî bil Ehdî we Încazil We'd, derheqê wefadariya ehdê ye. Yanî mû bi ehda xwe, destê xwe ji ehda xwe sist neke û li ser ehda xwe bisekine, we'da xwe bîne cih. Wextê ku mû we'dik, soz bi kêkê re daye, mû wê soza xwe bîne cih li derheqê girîngiya vê meselê de ye. Dîsa wer hey wext wer hey wey her wextê Îmamê Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje Qala Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye li derheqê vê behsê de li Qurana pîroz de. Gotiye Ve ewfû bil ehdî innel ehde kane mes'ûla. Ehda xwe bînin cih, ehda xwe wefa bikin, çimku bêguman ehd berpirsyar e. Yanî ehdê, yanî pirsa ehdê ji hewe bê pirsîn, yanî pirsa ehdê ji hewe bê kirin. Yanî ka hewe ehda xwe aniye cih, naniye cih, Xwedê mutleqa pirsa vê ji hewe bike. Ve ewfû bil ehdî, ve ewfû bi ehdîllahî îzâ ahedtum. Ev ayetek dî ya Quranê ye dibêje, Wextê ku hewe soz daye Xwedê, wextê ku hewe soz daye, soza Xwedê bînin cih, ew soza ku hewe dayî Xwedê mutleqa bînin cih. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû ewfû bil uqûd, Ey gelek bawermendan, ey gelek kesê ku îman anîn, eqdên xwe û yanî sozên xwe û qirarên xwe miheqeq bînin cih, ehdê xwe bînin cih, wefa ehda xwe bikin. Ayetik di ya Quranê dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû lîme teqûlûne ma la tef'elûn, Ey ew kesên îman anîn, ey gelek bawermendan, tişta hûn nekaribî bikî, tişta ku hûn nekî, çira hûn dibêjî? Yanî tişta hûn ne nekî, nekaribî bikî, çira hûn dibêjî nexwe nebêjin jî. Wextê ku hewe got, nexwe pey bînin, gotina xwe, soza xwe pey bînin. Kebura meqten îndallahi en teqûlû ma la tef'elûn, gotina tişta ku hûn nekî, Gotina tişta ku hûn nekî li nik Xwedê gelî gunhek mezin e. Yanî ew tişta ku hûn nekaribî bikî hûn nekî, hûn wê tiştê bêjî û bijî ez ê bikime û ji hûn nekî, ev tiştî gelî gelîk guneh gelîk mezin e nik Xwedê. Me ayetên Quranê xwendin, em hatî serên em hatî hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam. Hedîsa 689. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Enne Resûlallahi qal, gotiye Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ayetul munafiqî selâsun, îzâ haddese kezebe we îzâ we'ede exlefe we îzâ tumine xâne. Elametê nîşanê munafiqa sisên in. Sê elamet û nîşanên munafiqa hene. Wextê ku ev elamet her sê li yekê de bin, peyda bibin li şexskê de, bizanbin ew munafiq e. Heke yek ji vatî de hebe, elametekê munafiqê bi wî re heye. Di du hebin, du elamet pê re hene. Çi diştin ew elametê munafiqiyê? Yanî munafiqî çi ye? Ew ê ku zahirê wî û batinê wî ne yek. Zahirê wî yanî tişt tişt mesela bijî mu'min batinê wî kafir an jî zahirê batinê wî kafir zahirê wî zahiren mu'min. Çi tişt e ev elametê munafiqa? Îza haddese kezebe, wextê ku peyivye vira dike. Wextê ku peyivye, ştexilye, vira dike. We îza we'ede exlefe, wextê ku soz daye ser soza xwe nasekine, xulful we'dê dike û soza xwe tê xwarê. We îza tumîne xane, wextê ku. ewlehî lê hatiye anîn, yanî xelkê ewlehî lê aniye, xane, xiyanetiyê dike, xayiniyê dike, yanî yek ewlehiya xwe lê tîne, baweriya xwe pê tîne, ew xayinetiyê, xiyanetê bi wî kesê re dike. Ev her sêke elametê munafiqan in. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he muttefequn aleyh yanî Buxarî û Muslim her ka di kitêba xwe de cih danê. Zade fî rîwayetî Muslimin, Rîwayetek ya Îmamê Muslim de ev ziyade, ev zêde, zêdehî bi hedîsê va ye. Yanî ev qismê hedîsê ji xwe heye û ev qismê îlawe jî, ev qismê zêde jî li ser heye. Çi dibêje? We în same we salla we ze'eme ennehu muslimun. Digel ku rojî jî bigire û nimêj jî bike, bîje ez misilman im jî ew minafiq e. Wextê ku ev her sê elamet pê re hebin, we în same, rojî jî bigire, we salla, nimêj jî bike, we ze'eme, îdia bike ku ennehu muslimun, ku misilman e, îdia bike ku misilman e jî, dîsa ew minafiq e, ew ne misilmanê kamil e. Ew ne misilman e yanî. Belê em guhayê hedîsa 690. Wa an Abdillah ibn Amr ibn el-As radiyallahu anhuma ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin Xwedê ji wî bavê wî razî be gotiye enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal gotiye Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got, Erbe'un men kunne fîhî kâne munafîqen xalîsan. Çar xislet, çar xusûsiyet hene, ew xusûsiyet kê re kê de bin, kê re peyda bibin, ew munafiqê xalis e, munafiqê heqîqî ye. Ve men kânet fîhî xesletun minhunne kânet fîhî xesletun mine nîfaq. Vêca heçî xisletik Ji va her çaro pê re hebe, xisletekê nîfaqê, minafiqiyê, elametekê minafiqiyê bi wî re heye, heta yede'eha, heta yede'eha, heta ku terk bike. Heta ku terk neke, her çar elamet pê re hebin. Ew minafiqê xalis e, yek pê re hebe, Elametekê nîfaqê pê re heye, di du pê re hebin du elametê nîfaqê pê re hene, sisê pê re sisê pê re hebin sê elamete nîfaqê pê re hene. Çi tişt in ew? Îza tumîne xane. Wextê ku ewlehiya yekê lê hatiye em yanî yekê bi weriya xwe pê aniye, ewlehiya xwe lê aniye yê xiyanet kir, yê xayînî pê re kir. Ve îza heddese kezebe, wextê ku ştexiliye, peyivye, yê vir kir. Ve îza ahede ğedere, wextê ku soz daye, ji soza xwe tê xwarê, ser soza xwe nasekine. Ve îza xaseme fecere, wextê ku neyarî kiriye, dijminî kiriye, dijminiya xwe de gelê zêde diçe. Yanî îfratê dike li dijminiya xwe de. Weye însan belkî hez ji yekê nekin, yanî muhtemelen neyariya wî jî bikin. Lê belê lazim e mûl vê de zêde neçe. Wextê ku zêde çaye, xusûmeta xwe de, dijminiya xwe de zêde çûye û wenî heq û hiqûq û însanetê ji bîr kiriye, ew jî munafiq e. Muttefequn eleyh, ev hedîsa he, şey ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika cih danê li kitêba xwe de. Hedîsa 691 ê. Ve an Cabirin radiyallahu anhu qal, Ji Cabir hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye Cabir, Qale lî en-nebiyyu, Pêxemberê Xwedê hûlî ji min re got, Pêxemberê Xwedê got me, Lew qed cae malul behreyni qed a'teytuke hakeza ve hakeza ve hakeza. Heke malê Behreynê yanî ew mintiqa Behreyn, Behreyn, wextê malê wê zikata wê dê hatiye, qed a'teytuke hakeza ve hakeza ve hakeza, ez ê hev qasê, hev qasê, hev qasê bidim te. Felem yecî malul Behreynî heta qubida nebiyyu, malê ew zikat û malê Behreynê, mintiqa Behreynê nehat heta Pêxemberê Xwedê wefat kir. Felemma cae malul Behreyn, wextê ku ew malê mal ji Behreynê, ji mintiqa Behreynê hat, emere Ebû Bekrin fenada. Ebû Bekir delal rê kir û delal yanî bang yekê bang da, yanî dengê bilind î'lan kir ku fenada hûlî bang kir, Men kane lehu inde Rasûlîllahî îdetun ew deynun felye'tîna. Heçî Pêxemberê Xwedê sûzik pê re dabe yan jî deynîkê wî li Pêxemberê Xwedê hebe bila were cem e. Heçî Pêxemberê Xwedê sûzik dabitê bêje ez ê filan tiştê bidim te yan jî. Deynîkê wî stoyê pêxemberê Xwedê de hebe, felye'tîna bila bê, bila were cem me. Fe'eteytuhu ve qultu lehu. Ez hatim cem Ebû Bekir, min ji Ebû Bekir re got, Înnen nebiyye qale lî keza ve keza. Pêxemberê Xwedê hûlî hûlî ji min re gotibî, Eke malê Behreynê bê, ez ê hevqasê hevqasê bidim te. Fehetha lî hesyeten fe'ededtuha fe'îza hiye xemsu mi'etin feqale lî xuz misleyha. Fehetha lî hesyeten. Yanî pencik, pencik mal ko pere ko çi tişte pencik avêt ber me. Fe'ededtuha min êjmar fe'îza hiye xemsu mi'etin. Min nêrî be 500 ko 500 dirhem. Bê miheqeq 500 dirhem e. Min nêrî be 500 yanî 500 dirhem. Feqale lî Vêca Ebû Bekir got me, Xuz misleyha, hîn du ca ew qosê jî bibe ji xwe re. Çimku Pêxember got ez ê heft qosê, heft qosê, heft qosê bidim te. Ha, soza Pêxemberê Xwedê anî cih kê? Îmamê Ebû Bekir. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa ha Buxarî û Muslim herta cih danê, neql kirine li kitêba xwe de. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersîka me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.